Li Rojavayê Kurdistanê niha ji bilî kêmbûna av û elektrîkê û pêdiviyên jiyanê, niha krîza kêmbûn û nebûna dermanan jî heye û ji ber vê yekê jî gelek caran pizîşkên Rojavayê Kurdistanê yên li welatên Ewropayê derman ji bo Rojavayê Kurdistanên anîne. Beriya çend rojan jî pizîşkekî Rojavayê Kurdistanê Hin derman ji Ewropayê anîn Herêma Kurdistanê û ji wir jî derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin. Û niha jî Diktor Pêkes Derwîş ku niha derman biribû Rojavayê Kurdistanê hatiye li stîdyo û mêhvanê me ye. Diktor tu bi xêr hatî. Gelek spas ji bo amadebûna te li stîdyoyê. Ew dermanê ku te biribûn Rojavayê Kurdistanê kî dabûn hev ji kîjan alî çawa gihan Kurdistanê? Rojavayê Kurdistanê. Ev cara ne cara yekê, ev cara siya ye ku em dermana didin Rojava. Ew dermanê henakê bi taybet derman ê ku ji Ewropa welatê Nemsa bêhtir ji me re tê ji bo alîkarî ku em bigihin Rojava. Cara ewilî çûm ser wedayê Kurdistan Rojava min dîrasek weke gotî ser binya tehdî ya pizîşkî ya sihî ya îdarî li wê derê bû ew jî sala çûyî bû. Hingî jî 100 kîlo derman me bi xwe re bir. Niha jî berî du heftê dîsa 100 kîlo derman me gihande wê derê û cara vê telê jî niha berî du roja ez çûm derman îsafî piştî halê milet li wê derê me dît û halê îdarê sehî gotin çi tiştê zarûrî îsafî hene ew derman min bo rojekê min derbasî wir kir. Belê berî hûn dermanan bênin hûn li ser rewşa navçeyê hûn bisekinin hûn bînin ka çi pêwîstiya heta çiqasî pêwîstiya wa bi dermanan heye. Derman bi şekil am yanî tu am bigirê pêwîstî bi her dermanî heye niha di rojava de kêmayî wek gotî Di her newê derman de heye di rojava de. Lê taybet bêhtir dermanê îsafî ê ku dirorita. Belê doktor em ê li ser aloziya kêmbûna dermana li Rojavayê Kurdistanê em ê biaxivin. Lê çawa derman digihin bi alîkariya kî tu win digihînin Rojava çi astengî ji wir çêdibin kîjan alî berpirs in di wergirtin û belavkirina wan de? Temametî diyar e yanî Rojava niha meselen herêma Rojava kî deselat birêve dibe. Ê me jî kebişkê Kurd dûrî her îtîcahê siyasî, dûrî her dîtineke siyasî ê me karê xwe yê pizîşkî û pisporî dikin. Taybet li vir jî niha li Kurdistana Başûr jî çend textorê pizîşkê Kurdê Sûrî me dîtin, li Ewropa jî çendek me dîtin. Muhawele dikin tertîbekê bidinê de ku em bi rengekî dewam Rar wê alîkarî bigihîna Rojava. Zehmetengî teban li bîdayetê zehmetengiyê gelek di gelek mecale de heye. Lê vê carê gelek alîkarî û weke gotî lê him hikûmeta Başûrê Kurdistan alîkarî me re kir û him Rojava jî alîkarî me re kir ku ew derman bigihê. Belê em ê niha li ser rewşa aloziya kêmbûna dermanan li Rojavayê Kurdistanê. Ev niha çiqasî pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê bi dermanan heye? Bêhtir pêwîstiyayê bi çi heye? Wek em got bi am yanî bi her newê derman heye. Binyeta sehî li wê derê yanî weke bê hatiye şikestin û tevlo hev bûye. Him di mecalê dermana de jî û derman beşek in ji mecala sihî. Him di bele echîzeya tibbî him. Em ê werin li ser beşê din yê sihî niha em ê li ser dermanan bisekin. Belê ser mewdua dermana gotî bi taybet tiştê li wê derê dît bi esasî ê ku temametî ji binî li wê derê nebûn. Berî du heftî ez çûme wê derê ku dermanê meselen dijî pêvedana mara, tûpişka, Ya geza heywan weke gotî dijî wê nake got ev derman taybet nînin li muhafazeyê û me bi xwe jî dît nîdaek ji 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 weke gotî ji rojava hat piştî pêvedana mar bi zarokekê ve û ez çûma wir jî got berî di roja tûbişkekê bi zarokê ve de mir me bi haleteke seafî derman peyde kirin hêvî yanî ji bo Serêkaniyê û Qamişlo û Dêrikê heqa û derman beş bibên ha li wê derê. Me teslîmî îdarê sihî kirin ê ê li wê derê deselat in. Wa got em ê wî beşî teqsîm bikin ser sê sê şûna da milet karibe bi heleta îsafî bigihê wa şûna û bi heleta îsafî derman bibê. Doktor li gor li gor ku lîkolîn we çêkirîn li Rojavayê Kurdistanê li ser kêmbûna dermanan, cudahî di navbera deverekî û deverekî de heye di aliyê dermanan de? Yan jê nexweşxaneyekî û nexweşxaneyekî? Yanî ew yanî berî du sala yan berî sê sala taybet weke gotî sîstemek hebû ev rê vedibir. Him misteşfê ehlî hebûn, misteşfê hikûmî hebûn. Lê niha teqrîben ew sîstem tev li hev dibû. Yanî ez dibêjim bi taybet di se'êk misteşfeyê de de haceta haceta dirûrî heye dermana. Heke hebe jî carna meselen beşek ji dermana peyde dibe, beşê dî peyde nabe. Nexweş carna dirûreta wî nake bi sê new'ê dermana, bi çar new'ê dermana. Beşek tenê peyde dibe, beşê dî peyde nabe. Yanî bi am weke min got ne bes kêma ye di mecalê derman de yanî haleteke gelkî dirûrî ye ku bi rengekî munezem ew derman di her mecalê nexweşiya de derbasî rojava bibin û ew hacet. Yanî ew ew tevlîheviya di rêxistinê de yanî got nîzamek tune ye wan rê bixê ev jî sedema wê heye di kêmbûna dermanan de. Dîtina min ser vê bi taybet tefasîla de nîne ê ku deselat ê ku bi rê ve dibin sebeb ew in na in lê dîtina min bêhtir ser wê em tiştê min dît yanî dizgeh çêkirine peyde bûne dizgehê sehî hene merakizê hene ku arîkarî û dermana dine milet. Lê yanî weke çawa wed'ê ekonomî xirab e, çawa wed'ê dî heyata rojane xirab e, ew jî wed'ê derman û wed'ê sehî jî wilo xirab e. Bes teban ême weke em zanin wed'ê derman û sehî ew haleke gelkî îtirarî û dirûrî ye. Yanî heta ku ew nemeşe ew halet yanî heyata dî îctîmaî wa jî bi rê ve naçe. Ez bawer dikim Gelek faktor û ewamil hene. Bir ku wexte heta em em beşekî ji dermana digihêne wir gelek zehmetiyan bi xwe dikişênin ka eşxas ke textor we gotî pispor ew nake. Ekîd ew zerfê ku rojava niha tê de ew e sebeba esasî ku dihêlê ku kêmeyî di di wedayê dermana de bibê. Belê, di belavkirina dermanan de em dîsa vekin belavkirina dermane, gihandina wê ji bo nexweşxaneya gelo cudahî heye yanî çawa Em bêjin têkiliyan bi weretkê rêveberiya PYD û hevalbendên wê li Rojavayê Kurdistanê. Têkiliyan taybet ê gon bi wan re dûm distênim ê li mecalê seha ne, ne ê li mecalê siyasetê wan eke ne. Ê got dûyî mecalê seha wa de kar dikin. Ew jî yanî min cara berî vê got çûme wê dê min bi xwe xwestek ne min hebûn min got ez bi xwe dibim kar bikim min bi xwe nexweşa meyzênim û bi xwe jî wa dermana wa nexweşa mualece bikim. Ew karê min ji wan xwest bi şert hat û Belê ew rêxistin li yên li ser PYD'ê ve ne mebesta te. Deselat seek PYD ye teban. Yanî waqeek e. Yanî Kurdistana Rojava niha tê de ye û PYD deselat e û PYD xwediyê dizgeha. Ti dizgehê dî min bi xwe nas nekirin li wê dê. Textorê bê sînor hinek min li wê derê dîtin. Ê got karê xwe wina kê dikirin lê ew e deselat. Belê çima we xwe negihand encûmenê yanî tu we berî xwe neda encûmenê ji ber alîkariya we bike di belavkirina dermanan de? Di min şexsî tê dizgehê pizîşkî û sehî nas nakim ê got tabe encûmen şexsî nas nakim yanî wê dizgehê. Min muhawele jî kirin axaftin çêbûn qise danûstandin çêbûn. Min bi cîhetê resmî ê ku niha li herêma Cizîrê Ya Kurdistanê weke gotî deselat destê wa de û îdara sehê pê ve dibin. Ji der bes bajarê Qamiş û beşek jî ê Girkê Legê Dêrikê ku me dîtin. Yanî bilaks musaedek yanî rê li ber me vekirî bû di wê nehiyê de. Belê. Hin alî dibêjin ev dermanên ku ji derve tên bi taybet yên ku ji derve tên ev dibe derfetek ji bazirganên dermana re ji bo tehekumê bi Em bêjin bi sûka dermana li Rojavayê Kurdistanê bikin. Ta çi radeyê ev gotin rast e doktor? Çûna min bo Rojava daîmî di wextekî teng de ye û ne wextêk dirêj e û kemiyetê dermanê ku ez tênim jê kemiyeke mehdûd e yanî wek gotî ji wa haletê dirûrî ye belkî heyvek di heyv îhtiyacê Qamişlo yan Dêrik belkî kar bê birêve bibê. Me heta niha ti gotin nehatiye guhê min ku ew dermanê ku me anîne wê dê Ketine dest me xirab da. Min guh lê nebû. Belê. Em werin ser rewşa pizîşkî, diktor ya sihî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê. Niha di nerîna te de rewş di çi astê de ye? Rewşa pizîşkî bi am gelkî xirab e. Yanî yanî maye ser qabiliyatê textora yanî çend textor di Qamişlo de hene çend qabiliyatê wan hene şexsî hene ser qabiliyatê wan. Ew bi xwe jî îmkaniyatê wan mehdûd in ber ku teşxîs mehdûd e, ecîze mehdûd in, derman wek gotî ne mutewefir e. Yanî seek sîstemekî pizîşkî mutekamil lazim e heta dikare vê sîstemê bireve bibe. Ew sîstema ha nîne, wicûdê wê nake nîne. Seek jî carna tê bînî heyvekê kemiyat in ji dermana tên, karê heyvekê di heyva textiya newek newe ne ji nexweşî na bike. Lê axlebê nexweşiyê meselen ê muzmin û ê ê ê giran wan nake temîna wê nake zehmet e ji aliyê ê deselate ve. Belê li ser di ser di em bêjin alavê pizîşkî tu axivî hûn wek hûn wek pizîşkên Kurdên Rojava li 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 welatê Ewropayê hûn nikarin van alavan dabîn bikin bi rengekî hûn wa bigihên Rojava ji bilî dermanan. We xwe negihandin rêxistinê navdewletî ku alîkariyê bikin di vê derbarê de. Ême dizanin rewşa siyasî ya Rojhilata Navîn bi am teatufeke gelkî mezin bi mesela kurdî re û bi miletê kurd re çêbû. Aliyê dî ve jî aliyê sehî ve jî ew teatuf me re heye. Yanî gelek xedemat û gelek alîkarî ji Ewropa ve him ser mistewa miletê Ewropî jî him ser mistewa dewairê sehî û îdarê sehî Ê ku di Ewropa de hene wê erîkerê dine me. Lê ême teban ême qabiliyatê me belkî negihabine wî hedî ku em karibin wa pira dirist bikin di navêna wa nîzamê sehî Ewropî de yan ew erîkeriyê ku tên û di navêna am civaka kurdî de û bi taybet ya Rojava de heta negihayî wê hedî yek ji wê ya Dîtinê min e ku niha em ser kar dikin bêhtir çi bi gelek terefê siyasî re em rûniştin ku korîdorê hidûdî ji me re vekin. Ême Canibê sehî ye, dûrî her îtîcahê siyasî ye. Ew korîdorê hidûdî li pêşiya pizîşkan newê girtin. Ew korîdorê hidûdî li pêşiya derman û cîhazê tibî wan nake vekirî bimênê. Yek ji wa amancê min e ku ez niha ji bo hatime û ew fitreke ser kar dikim û heta hedekê jî encûmenê baş me bi dest girt. Belê, hûn ê berdewam bin di komkirin û şandina dermanan ji bo Rojavayê Kurdistanê. Em ê berdewam bin û ser avakirina sîstemekê, ew sîstema ha weke cenabê te behs kir, ew sîstema ku em karibin bi şiklekî sîstem ku em karibin him binyeta nîzama sehî û pizîşkî di wê derê de bi qewet bikin, ji alîkî dî ve ku em karibin ew ew alîkarî ku bibe şiklekî de bi dewam were Rojava û xizmeta miletê Kurd di Rojava de bibe. Wek em got jî him Hikûmeta Herêmê Kurdistan ser mistewa îdara sehî seha ez dibêjim û him terefê Rojava jî yanî hazirîkê xwe bo alîkariya me û bo ku karibin vê sîstema henakê ava bikin diyar kir. Belê, hûn wek pizîşkên Rojavayê Kurdistanê li Ewropayê we hewl nedaye hûn em bêjin yekîtiyekî çêkin, yanî em bêjin wek rêxistinekî hûn çêkin ya pizîşkan, hûn her her demekî hûn dakevin Rojavayê Kurdistanê û li ser rewşê hûn bi xwe wek wek pizîşk hûn bisekinin. Yek ji amancê reîsî ev e ji ber ku ku tu sîstem dirist nekir, Tu nikarî wê alîkariyê bi şiklekî dewam bikî ji alîkî ve û ji alîkî dî ve tu nikarî wê alîkariyê bigihînî wa cihê ku bi rastî jî îhtiyac û pê dibê. Niha ser wê sîstemê em kar dikin ku em karibin dema pêş de wê tiştin diyar bin ku ême karibin munezemeke tibî Textorê Pizîşkê Kurdistana Sûriye em dirist bikin ku girêdana wê nake bi heyatê tibî di welî re girêdayî be. Belê li vê dê li Herêma Kurdistanê li gelek pizîşkên Rojavayê Kurdistanê hene û hewl nede û li vê derê bijin gelekî nêzîk e ji ji bilî pizîşkên li li Ewropayê û hewl nede û tişteke wiha çêbikin. Dîtin me dîtin. Têkiliya wan bikin, rêxistinekî çêkin, rengekî ji rengê alîkariyê hûn bikin. Me dîtin hev. Me hebûn, me hevdu dît, me axaftin vê derî ser em baş axivîn. Warê rewşa ku pizîşkê Kurdistana Sûriyê ê li vê derê ê li Başûr dijîn, ew bêhtir zan warê wa çawa ye, wedayê wan eke çawa, çawa karin munezeme bi xwe dirist kin. Ew yek jê weke gotî pêşneyaziyan bû ku ji bo wan nake ku karibin Munezemeyê pizîşkan li vê dê dirist bikin ew bi xwe rêberiya wê nake bikin. Ême li derveyî welat, Ewropa bi taybet, ême ku li wê derê em munezema xwe yê pizîşkî çêbikin û bi hev ve girêdayî bê ku em karibin alîkariyê bişêne vê derê ew jî wê alîkariyê bibin Rojavayan. Ême tev li hevdu bi hev re kar bikin wê alîkariyê bigihêne Rojava û ku em Gelek spas. Belê Doktor Bêkes Derwîş îro mêvanê me yê stûdyo bî. Gelek spas ji bo amadebûna te. Serçav.